Temaşevanên hêjan ji Washingtonê ji stûdyoyên Dengê Amerîka dem baş. Em ê dîsa di bernama Kurd Vîzyon ya vê heftê de çendî raporta bidin pêş we. Temaşevanên delal dem baş. Serokwezîrê Iraqê Heyder Ebadî wek bersîvdana referanduma serxwebûna Kurdistanê ferman da ku Herêma Kurdistanê kontrola firîngeyên xwe radestî karbidestên federalî bike. Serokê Herêma Kurdistanê Mesûd Barzanî jî ev daxwaz red kir û banga diyalogê li Bexda kir. Aheng û şahiyên belê bo serxwebûna Herêma Kurdistana Iraqê dewam dikin û tevaya bajarên Kurdan bi alayên Kurdistanê hatine xemilandin. Lê pêkînana referandûmê bo egera karvedaneka qayma civaka nêvnetewî û welatên hevsinûr û hikûmeta Iraqê. Serokwezîrê Iraqê Heyder El Ebadî hewl didet cezaya bi ser Herêma Kurdistanê danet û dibêje divê heta roja îniyê tevaya firokexanên Herêma Kurdistanê radestî hikûmeta Iraqa Federal bikin. Girîngtirîn biryar ragirtina geştên asmanî bo firokexanên Herêma Kurdistanê li Hewlêr û Silêmaniyê û ev biryare dê dewam biket heta ev firokexane li gor destûrî radestî hikûmeta Bexda bên kirin û hikûmeta Iraqê heta înê Derfetiyê dayê heta ev biryare bê tebcîkirin. Rêberên Kurda dibêjin referandûm karekî demokrasiye û mafê gel e. Serokê Herêma Kurdistana Iraqê Mesûd Barzanî dibêjit referandûm belê bû bo serxwebûna Kurdistanê û daxwaz ji hikûmeta Iraqê dikit dest bi diyalogê bikin. Li cihatî hereşe û sizadan werin ba dostane bikewîne guftûgoyekî cidî û katî pêwîstî ji be diyalog bideyn. Bo ewey bibîne du dirawsey baş yektirî. Rêz li îradey gelî Kurdistan bigrin. Aya rewa ye dengî milyonan mirov be naşer'î bizanrêt? Renge hindê sextî bêne pêş, belam dilniyam asoyekî geş man li ber dem e. Li hemûy giringtirîş ewe ye îradey gelî Kurdistan neşka û be yekrêzî xoman be ser kospekan da serdekewîn. Nakokiyên Kurdan digel hikûmeta Iraqê her ji piştî nemana rijêma Sedam Hisênî berdewam in û bi cihkirina ew destûrê Iraqiya nivîsî yekparçeyiya xaka Iraqê diparêz lê Kurd dibêjin bicihnekirina bendên destûrî mafî didete me çarenivîsa xwe diyar bikin lê Iraq bi heman çav temaşeyê wan bendên destûrî naket. أوضحت موقفها. Hikûmeta Iraqê helwesta xwe di vê derbarê de diyar kir û referandûm red kir, ji ber ku pêngaveke dijî destûrê welat e û çi binyadên qanûnî nînin û li dawiyê pêngaveke ne rewa ye û em pêgiriyê pê nakin. Digel dijayetiya û redkirina tevaya civaka nêvnetewî bo dengdana Herêma Kurdistana Iraqê lê Kurd li her cihekê bin piştgiriya xwe bo referandûma serxwebûna Kurdistanê diyar kirin. Ji Seqiz û Bane û Sinne heta Amedê bo Qamişlo û bo Kerkûkê Kurdan bi sirûd û dirûşmên neteweyî piştgiriya xwe bo serxwebûna Kurdistanê diyar kirin. Belê referandûmekî bû li Başûr em gelê Bakur olara em pir kêfxweş bûn. Erê derket em daha pir kêfxweş bûn. Ya mafê Kurda ye. Bi rastî jî yanî em wek Kurdek ji parçeyên dûn ne ji Başûrê Kurdistanê em gelek gelek kêfxweş bûn vê çikihanê. Yanî ew qet nebe yanî em dikarin wek Kurdekî em herin ku derê cîhanê em bibêjin dewletek me Kurda heye. Hêvîdar im ji Hikûmeta Herêma Kurdistanê ku di demekê nêz de Ji bo êlankirina dewletê di demek nêz de demekê dirêj nexwe ji bo êlan bikin. Dilzar û hevjîna wî xelkê bajarê Kerkûkê ne û digel zarokê xwe beşdarî di dengdanê de kirin û dibêjin ev zaroke nizanit ev e çi ye çêdibit lê li pêşerojê wê bi gelê xwe ser bilind bit. کوڕەکەم تەمەنی دوو مانگ و نیوە، ئەم هەڵبژاردنە دڵنیاییەوە داهاتووی ئەم مناڵە و داهاتووی هەموو میللەتی کورد دەستنیشان ئەکا و ئینشاڵڵا ئەبینە دەوڵەتی سەربەخۆ. Helwîstê tevaya cîhanê çi be lê Kurd dibêjin ev e biryara me ye û heta dawiyê em wê li dîv xewna xwe biçîn. Xalid Fetah, Dengê Amerîka. Komîsyona Serbixwe ya Hilbijartinê li Herêma Kurdistanê encamên referandûmê roja çarşemê eşkere kir. Li gor komîsyonê sê milyon û 85935 kes di referandûmê de deng dane. Ji wan du milyon û 861 471 kes anku 92.7 ji sedê gotina erê, 224 hezar û 464 kes anku 7.2 ji sedê jî gotine na. Hikûmeta Iraqê muhleta 72 demjimêra da Herêmê Kurdistanê Iraqê ku firokxane û sinora radestê hikûmeta Iraqê bike. Li ser vê mijarê nûçegihanê Dengê Amerîka Ehmed Zebarî yê me agahdar bike. Ehmed gela pêşketinê vê dawiyê çawa ne derbarê vê yekê de? Belê, weke însan piştî ku referandûma Herêma Kurdistanê bi rê ve çû, givaştin û gef zêde bû li ser hikûmeta Herêma Kurdistanê. Di vî warî de hikûmeta Iraqê daxwaz ji desthilata firokevaniya Iraqî kir ku biryarê bide ji bo radestkirina her du balafirxaneyên Hewlêr û Silêmaniyê ku geşt tê de bêne sekinandin. Vê yekê jî 72 demjimêr dane ta roja înê demjimêr 6 ku her geştek ji bo van her du balafirxaneyê bê sekinandin. Her digel biryara hikûmeta Iraqê kompanyayeke mezin ya Rojhilata Naverast geşta xwe sekinand. Bi navê Kompanya Rojhilata Navast geşta xwe ji bo Herêma Kurdistanê sekinand ji bo her du balafirxaneyan. Her wiha bes lê li hember vê yekê kompanyaya Turkish Airline digel kompanyaya Qatar Airways geştên xwe berdewam dikin û dibêjin em pêgîrî vê biryarê nakin ya hikûmeta Iraqê û em ê berdewam bin bi hikûmeta Herêma Kurdistanê re û geştên xwe bi hikûmeta Herêma Kurdistanê re berdewam bikin, dom bikin. Belê. Hikûmeta Herêmê Kurdistanê ser vê yekê çi dibêje, daxuyaniyek dane han helwesta we çi ye li ser vê yekê? Hikûmeta Herêma Kurdistanê press konferans pêk anî îro wezîrê veguhastina Hikûmeta Herêma Kurdistanê bi her du rêveberên balafirxaneyê Hewlêrê û ya Silêmaniyê di konferansê de dibêjin ev biryara hikûmeta Iraqê biryareke neyasayî ye ji ber ku tu carekî me binpêkarî li hember biryarên Desthilata Firokevaniya Iraqî nekiriye û her tişta we xwaste, her tîmên pizîşkê we xwaste hatine balafirxaneyan û bi yanî karê xwe kirine û berdewam bûne. Û her wiha dibêje Telar Fayeq ji Dengê Amerîkayê re got, heta roja înê wê 400,000 dolar zirarê bigihînin hikûmeta Herêma Kurdistanê û dibêjin ev biryareke neyasayî ye û biryareke siyasî ye û ev balafirxaneya ya Hewlêrê û ya Silêmaniyê li ser budce û pareya hikûmeta Herêma Kurdistanê hatine çêkirin, hatine avakirin, pêgirî wê biryara hikûmeta Iraqê nakin. Lê tiştek ku hikûmeta Herêma Kurdistanê zêtir dilgiran kiriye ew e, Heta niha Herêma Kurdistanê ne welat e, ji ber ku Iraq welata endam e di wê rêxistiya navneteweyî ya taybet di warê firokevaniyê de. Ew çi bêje, Iraq çi bêje ew pêgîriyê pê dike, naçar e pêgîriyê pê bike û ji ser daxwaziya Iraqê geştên asmanî dê ji bo van her du balafirxaneya hên sekinandin. Hikûmeta Herêmê dibêje asmanê Iraqê, asman bi dest Iraqê ye, Iraq dikare tehekûmê pê bike. Lê Îranê ta niha geştên xwe sê sê geşt hene, sê rê hene, sê geşt hene ji bo Herêma Kurdistanê. Tenê êk ya fermî sekinandiye, her duyên din nesekinande û berdewam e li ser geştên xwe. Lê Hikûmeta Herêma Kurdistanê çaverê dike ku Hikûmeta Iraqê pê pêdaçûnê li ser biryara xwe bike ji ber ku ew biryar biryareke siyasî ye û derbarê referandûma Herêma Kurdistanê hatiye dayîn. Belê. Ehmed, ev cîranên derdora Herêmê Kurdistanê gelek gef li herêmê dikin. Gera ev gefên he metirsîk ça li ser civakê çêkiye? Yanî tu li civakê de yî tu were axaftinekî yanî bandorekî ça li ser civakê çêkiriye va gefa? Ev gefe tenê di warê îlamî de ne, tenê di warê îlamî de va ev gef têne kirin ji ber ku xelkê Herêma Kurdistanê gelek guhê xwe neda va gefa. Bes li Herêma Kurdistanê sê Alî dirust bûne, aliyê belê û aliyê nexêr û ew aliyê ku ta niha dengê xwe diyar nekiriye. Aliyê belê gelekî geşbîn e, divê dibêje ev givaştina ev hereşe tenê demkî ne, wê emrulwaqi qebûl bikin. Lê beriya nexêr jî dibêje ev wê hereşe û metirsî ser Herêma Kurdistanê çêbibin û ev welatên ku heta niha gefan di warê di nava îlamê de dikin, di pişt îlamê tiştek dîtir e. Ew tişta ku tê gotin tenê di warê îlamê de ye. Belê, nûçegihêrên Dengê Amerîka Ehmed Zebarî em agahdar kin gelek spas. Di tevliheviya bûyeran de rastî gelek caran nixamtî dimîne. Mijarên ku ji bo xelkê xemên rojane ne û pala wan dikişînin, em li gel mîvanên xwe bi awakî serbixwe û bêalî guftûgo dikin. Şopandina rastiyê bi riya parvekirina bîr û boçûnên cûrbecûr, Ew bingeheke sereke ye bi rastî ji bo avakirina pêwendiyekê û herwiha baweriyê li gel temaşevanan. Temaşevanan delal Herêma Kurdistana Iraqê referandûma serxwebûnê pêk anî lê reaksiyonên tûj ji cîranan vê û civatên navnetewî tên. Gelo çi li pêş Herêma Kurdistanê heye? Ev bertekên heyî dikarin nerm bin? Bexda dixwaze çi bike? Me pirsên wiha ji şîrovekerê siyasî Hozan Efrîn re pirsî. Derbarê destpêkirina dengdanê li ser proseya referandûmê li Herêma Kurdistanê û li Silêmanî jî ke em niha li derê ne, bi awayekî baş derbas bû bi rastî jî xelk bi jimarekî baş derbasî nav bûn lê hinek ji wan jî nirînê xwe bi erê dan û hinek jî bi neerê dan û hinek jî baykot kirin. Eva wekû yasa hemû hilbijartinekî ya em bêjin referandûmekî li hemû welatekî ye. Lê piranî ez bi wê bawerî de bûm başî derbas bû bi dengê erê piraniya xelkê dengê xwe dan. Erê, lê ez dixwazim hinek tu yanî piştî referandumê niha reaksiyonên tund hene. Yanî piştî referandumê niha çi xuya dibe? Gavên ku pêşiya Herêma Kurdistanê çi ne? Û Tirkiye ev axaftinên Tirkiye û Îranê çawa te dîtin li Herêma Kurdistanê? Îran û Tirkiye xwe nerehet kirin, pir xwe nerehet kirin. Lê tiştê me re li Tirkiyê ecêb dimîne ev e, berî 4-5 meha Serok Komarê Tirkiyê Erdogan bi xwe piştîvaniya Herêma Kurdistanê dikir ji bo dewletekî serbixwe. Hemû kes zanê. Digotin em li dijî Dewleta ku pkk û PYD çêkin lê em ne dijî dewleta ku li Herêma Kurdistanê çêkin em ne li dijî ne. Bi vê rengî jî îro em dibînin bi berevaja îro Erdogan qebûl nake û şer dike û hereşe dike, gefan dike, dibê em ê wan birçî bikin, em ê wan birçî bêlin, em ê rêkê bigirin, em ê wiha bikin. Bi nêrîna min Îran tu hinekî xwe nerm kiriye lê dîsa jî ez dibêjim di encam de bi nirîna min Erdogan jî Îran jî û Iraq jî wê nerm bibin û wê derfetên diyalogê ji dest nedin, neçar in werin diyalogê û ser masê bi aliyên Kurdî re rûnin û mijarên girîng li gel hevdi bi çareseriyê rastî a aram ji bo navçeyê ê werin ba hevdi. Baş e Birêz Erdogan çima helwesta xwe guhertî? Eger şiroveyên te rast bin yanî berê piştgiriya dewleteke Kurdî bike û niha helwesteke wiha tund nîşan bide çima helwesta Tirkiye guheriye gelo? Nirîna min Erdogan dema ku piştîvaniya li Partî Demokratî Kurdistan dikir ku dewletekî Kurdî jî elan kê mişkile nîne, wî bawer nedikir ku bi vê awayî hemû aliyên Kurdî ê Başûrê Kurdistanê yekdengî nêzîkî vê projeyê bibin û vê projeyê bi ser xînin. Erdogan tenha we dikir ji bo hem li aliyê kî li ser Iraqê kaxezekî fişarê çêbike û hem jî li ser Rojavayê Kurdistanê kaxezekî fişarê çêbike û hem jî li ser Amerîka kaxezekî fişarê çêbike. Mebesta Erdogan ev bû lê dema ku hat warê pratîkî ew hesabê Erdogan bi nav hev ket, hesabê li malê û bazarê wek hev nerneket. Ji ber wê yekê jî niha nerehet bûye û wa zirarekî wê bike jî niha bi gefan û bi hereşan derbas dike. Hefteyê borî hilbijartinan komînan rêvebiriyên gund û taxan hatibû kirin. Li ser van hilbijartinan çi bê jî ji bo paşeroja Rojava û Bakurê Sûriyeyê destketinê Kurda li Sûriyê ev hilbijartin çima girîng bûn? Dikarim bêjim di dîroka Kurde de du pêngavên girîng nêzîkî hev li her du perçên Kurdistanê hatin avêtin. Yek di 22 yê vê mehê de li Rojavayê Kurdistanê û Bakurê Sûriyê hilbijartinên komînan yên ji bo federalîzma demokratîk dest pê kir. Eva pêngaveke mezin bû gelê Kurd vîna xwe nîşan kir ku ez azadiya xwe bi aramî dixwazim û bi deng wekû mafên çarenivîsî yên ku hemû miletên dinyayê li ser diçin bi vê rengî bi azadî dengê xwe didim û miletê Kurd li Rojavayê Kurdistanê bi riya wê hilbijartinên ku dest pê kirine gotina xwe kirin, gotina xwe bi azadî û bi demokrasî kirin. Dikarim bêjim van xalek xalê di duyê li hember wê jî dikarim bêjim ji bo Başûrê Kurdistanê jî helwêsta Rojavayê Kurdistanê pir zelal bû. piştîvan bû. Her wiha di vê dawî de jî piştî ku referandûm gi dest pê kir, hereşe û gefên welatên derdorê hatin kirin ji Kurdistanê re, me dît birêz Salih Muslim hevserokê PYD'ê di nêrîneka xwe li gel rojnameya Şerq El Ewsat Hediye Yusuf jî, birêz Hediye Yusuf jî heman awayî. Got em pê re ne, bi gelê xwe re ne û her êrişek çêbe li ser Başûrê Kurdistanê em Bêdeng namînin, em ê alîkar bin, em rêyê jê re vedikin jî û birêz Hediya Yûsif jî ew gotina kiribû hevserokê Sîstema Federalî a Rojavayê Kurdistanê gotibû eger tiştê çêbin li ser Başûrê Kurdistanê riya me vekirî ye, riya her kesî werî girtin, em sinorê xwe ji Başûrê Kurdistanê re vekirî dêlin. Referandûma Herêmê Kurdistanê di seranserê cîhanê de gelek deng derxist û gelek aliyan ji ev pêvajo rixne kir. Lê xelkê herêmê referandûmê ji bo guhurtina çarenûsa xwe gelek giring dibînin. Referandûma Herêmê Kurdistanê ne bi tenê li Herêmê Kurdistanê deng derxistiye. Di heman demê de jî di rojeva cîhanê de jî cihê gelek giring girtiye. Li ser vê referandûmê berdevka Wezareta Derve ya Amerîka jî daxuyaniyek da. Pozisyona Amerîka di roja ez hatim vêrê, me diyar kir ku em piştgiriya vê referandûmê nakîn. Wezîrê Derve yê Amerîka Tillerson derbarê nîqaşên Barzanî û Ubadî de axaftin bi wan re kiriye. Me xemên xwe derbarê vê yekê diyar kirîne. Li aliyên din gefên Tirkiye jî hîn berdewam e û tangên wan li bajarokê Silopya cih bûne. Siyasî olarak, ekonomîk olarak. Li ser asta siyasî, aborî, bazirganî û ewlekariyê em hemî gavan davêjin û em ê bavêjin. Hêza me ya ewlekariyê ne ji valahî li Silopî dimînin. Helwesta Îranê jî wiha ye, li ser sînor bi tenê rê ji bo çûna Iraqê vekirî ye. Di vê heftê de em ê tedbîrên din jî diyar bikin û gavê din jî bavêjin û em ê hatûçûnê rawestînin. Piştî van em ê binêrin ka herêma bakurê Iraqê wê gaza xwe çawa bifiroşe. Em destikên niftê kontrol dikin. Di vê derbarê de Wezîrê Aborî ya Tirkiye Nîhat Zeybekçî jî îro ragihand ku referandûma Herêmê Kurdistanê ti bandorê li ser bazirganiya di navbera her du aliyan de neçêke. Tevî ku gefên Tirkiye berdewam in, xelkê Herêmê Kurdistanê vê referandûmê gelek giring dibînin. Ev çend çend em çend sal e bo vê rojê em hewl dideyn, bo vê rojê me şehîda deyn, bo vê rojê roja serbixweya Kurdistanê rojeke cejn e. Yanî Kurd Kurd li nik Kurda ev rokî cejnek bû. Yanî xelk hemiya hizir dikir ke ne rojeke adî ye, rojeke cejn e bo gelê Kurdistanê. Û ev roj tu dibînî xelk coş û xiroş tête ser sindoqa. Yanî hemî hewl didin êk yek ber yekî zûtir hewl dide dengê xwe bide. ئەمڕۆ هاتووین بە دەنگەکانمان دەنگمان دا بە سەربەخۆیی کوردستان، بەڵێ بۆ سەربەخۆیی. ئێمە هاتووین خۆمان لە عێراق جیاکەینەوە، ئەمانەوێ دەنگی خۆمان بسەلمێنین کە ئێمە کوردین، ئەمانەوێ ناسنامەی خۆمان بگۆڕین لە عێراقیەوە بیکەینە کوردستانی، بەڵێ بۆ سەربەخۆیی کوردستان. Reaksiyonên di navxweyî û derveyê welat gelek jêk dûr in. Kurd vê referandumê wek guhurtina çarenûsa xwe dibînin. Lê dengên wan di cîhanê de gelek piştgiriyê nabîne. Artêşa Tirkiyê û ya Iraqê wek nîşandana hersbûna hember referandûma Herêma Kurdistanê hîndariyeke leşkeriyê hevbeş li nêzî Tixûb didomînin. Di 18 mehê de ji sedî zêdetir tank û wesayîtên zirxî yên artêşa Tirkiyeyê ji bo tetbîqata leşkerî li ser sînorê Herêma Federal a Kurdistanê hatibû bicîkirin. Rayedarên dewleta Tirkiyeyê li dijî referandûma Kurdistanê hêrs bûn û referandûmê weke gefek mezin li ser ewlehiya netewî bi nav kirin. Daxuyaniyên Serokkomarê Tirkiyeyê piştî referandûmê dewam kirin. Wî referandûmê weke xiyaneteka li dijî Tirkiyeyê bi nav kir û got ew ê hin gavan bavêjin. Yek ji wan gavên pêşî jî bi şirîkatiya leşkerên Iraqê operasyoneke hevbeş a tatbîqatê bû. Roja piştî referandûmê leşkerên Iraqê beşdarê tatbîqata nêzî deriyê Xabûrê bûn. Di dîmenan de jî xuya kir ku li ser wesayîtên zirxî alên Iraq û Tirkiyeyê xuya dike. Hatina leşkerên Iraqê jî wekî gefek mezin e li ser Başûrê Kurdistanê. Serokkomarê Tirkiyeyê roja Sêşemê di daxuyaniyek de got, Tirkiye biryar bide dê çûn hatina kamyonên neftê raweste. Wî got gava kamyon û. Tir nema herin bakurê Iraqê ew ê xwarinê ji ku derê bibînin. Wezîrê Gumruk û Tîcaretê Bülent Tüfekçî jî ji bo referandûmê got ne meşrû ye û ew encamê qebûl nakin. Her wisa da xuyakirin deriyê sînor ê Xabûrê vê gavê vekiriye lê li gor berê çûyîn û hatin kêm bûye. Wî got, Helbet di rojên pêş de îhtimal heye girtina deriyê sînor ê Xebûrê jî bê rojevê. Xecîcan Farqîn, Dengê Amerîka, Amed. Partiya Yekîtiya Demokratîk PYD kongreyê xwe yê giştî roja çarşemê li Rojava dest pê dike. Ev kongre li ber roja pêncşemê jî berdewam ke. Nûçegirana Dengê Amerîka Zana Emer raportekê taybet li ser kongrê PYD hinartiye. Roja çarşemê li bajarokê Rimêlanê Partiya Yekîtiya Demokratîk PYD heftemîn kongrê xwe yê normal li dar xist. Bi amadebûna 530 delegeyan û 340 mêvanan û bi neamadebûna partiyên sereke yên kurdî mîna pdk, YNK û Goran kongir hat lidarxistin. Wê kongir li ser dirêjahiya du rojan dirêj bike, di roja yekê de ji bo gotinê mêvanan hat dabeşkirin û roja xwe ya dewemîn ji bo pirsên rêxistinî yên PYD'ê hat destnîşankirin. Hevserokên Partiya Yekîtiya Demokratîk PYD Birêz Salih Mislim û Birêz Asya Abdallah di gotina vekirina kongirê de bal kişandin ser girtina deriyê sînorê Sêmalka û anîn ziman ku piraniya mêvanên PYD'ê ji ber nerêdana rêveberiya deriyê Fîşxabûrê ji milê Herêma Kurdistanê nikarîbûn derbas bin. Di gotinê mêvanê kongirê de li ser tekezkirina sîstema federalîzmê ji bo Sûriyeyê hat tekezkirin û her wiha li ser asta netewî di gotinan de dihat diyarkirin ku lidarxistina kongirekî netewî kurdî girengiyeke pir mezin e. Hevserokê PYD'ê Birêz Salih Mislim ji bo Dengê Emerîka got ku Partiya Yekîtiya Demokratîk PYD wê ji bo qonaxeke nû ya federalîzmê ji bo Sûrî xwe amade bike û di kongirê heftan de wê guhertin çêbibe. Belê na kongre tê mana xwe kongre çi mana xwe ye? Tu rûdinî tu tiştê berê derbas bûyî tu berçav dikî û gav nenî destînî. Ê na kongrê me jî vî hewî ye. Lê hema sabit ne hene em nikan dev jê berdin. Yanî sabit ne di her merhelê de. Mesela çêkirinê însanê azad, çêkirinê demokrasî, rêxistinkirinê civakê, federaliyê demokratîk wana gişkî sabitê me ne. A em dikê çawa bikin tabî şert û merc hatine guhertine. Na îro rewş hîn girantir bûye. Her kesî hesabê xwe zêdetir bûne. Federalî hatiye. Berê xweseriyê demokratîk bû. Me gorê wî hewî xwe eyar kiribû. Em niha wek partî dike xwe amade bikine ji bo merhelê pêş me federalê demokratîk sîstemê ava bikin, çê bikin, bi pêş xin. Şêwiremendê Hevserokatiya PYD'ê Birêz Sîhanok Dîbo mesaja Kongrê Heftemîn yê PYD'ê şirove kir û li ser rola PYD'ê çi li ser asta Sûrî be û çi li ser asta netewiya Kurdî anî ziman. Îro roj peyama sereke ku PYD'ê didê raya siyasî ya giştî di milekî de de bê Kurd çareserî tune di Rojhilata Navîn. Kî bixwaze Rojhilateke Navîn, Sûriye, Tirkiye, Iraq, Îran bê ewle bê, bi îstiqrar bê, wî çaxî lazim e pirsgirêka Kurd gorî mafê çarenûsê Kurd li wifqê tefsîra demokratî ew jê re ew jê re were kirin. Ev di milê hêzên demokratîk de, di milê hêzên û partiyên siyasî û rêxistinên di Ewropa de û Mu'temerê Îştîrakiya Duwelî de kedekî hatiye di milê dîplomasî de, di milê siyasî de hatiye ew kirin. Îro em vê encamê wê em dibînin rastî. Hêjaya balkişandinê ku Partiya PYD yek ji mezintirîn partiyên Kurdî li Sûriyeyê ye û ev 14 sal derbas bûn li ser damezrandina wê. Li gorî hin agahiyên taybet wê guhertin li ser asta bilind di vê kongirê hefta de were kirin. Zana Omer Dengê Emerîka, bajarokê Rimêlan. Hefteyê borî li Rojava û Bakurê Sûriyê hilbijartinên komînan hatine kirin. Komîserê Bilind yê Hilbijartinan li Kantona Efrînê ragihand ku rêjeyê dengdanê li Efrînê 80% derbas kiriye û dora 128 hezar kes tevli hilbijartinên bûne. Di 22 yê heyvê de li herêma Efrînê û seranser Rojava û Bakurê Sûriyê hilbijartinên komînan pêk hatin. Li gor Komîseriya Bilind ya Hilbijartinan rêjeya dengdanê li Efrînê 80% derbas kiriye. Her wiha proseya dengdanê bi awayekî serkeftî derbas bûye û hin kêmasî çêbûne, ew li ser disekinin ta di hilbijartinên bê de dubare nebin. Hevserokê Komseriyê Pêşvan Mûrad encamên hilbijartinan bi Dengê Amerîka re parve kirin. 1440 namzet hebûn, jin û mêr. Jê 732 hevserokên komîna derketin, bi ser ketin. 369 mêr, 363 jin. Lê hejmarê hatî li ser hilbijartina 127957 hilbijêr hat dengê xwe da. Li viderê li komînekê li devera Cindrêsê gundê Yalanqozê îtîrad li ser hebû û me biryar derxist ku roja 20 nehî nihan lê ji nû ve hilbijartin lê were kirin. Di vir de pêkhatên Ereb li pir gundan hew jî xwe wek namzet reşehandibin û bi ser ketibîn. Li aliyekî din hevserokên komînan ku di encama hilbijartinan de bi ser ketine, soz didin ku ew ê cihê baweriya hilbijêran bin û dê erka xwe ji bo xizmeta tax û gundan pêk bînin. Hin ji hevserokên komînan wiha axifîn. Bi dengî milet em hatin hilbijartin. Bi rastî jî borikî pir giran e li ser milê me. Gerek e em layiqî li vî borî derkefin. Bi hezkirin bê, bi edalet wek hevdi bê, wekhevî bê. Ge dengê milet dayî me, em layiqî vî dengê xwe derkefin û çi ji me were xwestin em karî xwe pêk bînin. Û înşallah em dibên em ê layiq bin û em ê qaser wî borî derkevin. Hema em ber federalî derin her kî derê kar giran dibe. Taxê xwe em dixwazin em bi ser xînin. Hema karî me heme karîkî rêxistinî be, wekhevî be, biratî be. Piştî ku hilbijartinên komînan li Efrîn bi dawî bûn, hevserokên komînan dest bi karê xwe kirine. Komîseriya Bilind ya Hilbijartinan jî dest bi amadekariya qonaxa duyê ji hilbijartinên Sîstema Federalî ya Bakurê Sûriyê ango meclisên bajêr û kantonan kiriye ku dê di sisiyê Mijdarê de pêk werin. Newroz Reşo, Dengê Amerîka, Efrîn. Operasyona rizgarkirina bajarê Rekka hîn berdewam e û hêzên Hesedê bi alîkariya hêza koalîsyonê gelek pêşveçûn dest tê xistîne. Her wiha berdevkên hêzên Hesedê diyar kirin ku nêzê sedê 90 bajar ji destê destê DAIŞ'ê hatiye rizgarkirin. Şerê li dijî DAIŞ'ê li Sûriye bihêztir bûye û encamên baş bi dest dixîne. Bi taybetî li bajarê Reqa ku berî niha paytexta DAIŞ'ê bû. Li îro 90 ji sedî ji bajêr bi destê Hêzên Sûriya Demokrat rizgar bûye. Li vê deverê bi reş hatibû nivîsandin Dewleta Îslamî li Iraq û Şamê. Niha jî reng vegeriyaye û alayên YPG û HSD'ê dixemlînin. Ev tev bi keda hevalan e. Me ji zulmê xelas kirin. Di nav vî şerê giran de ne bi tenê Kurd û pêkhatiyên Ereb û Suryan şerê DAIŞ'ê dikin dibin sîdara Hesedê. Lê belê bi dehan şervanên xwebexş yên biyanî tevlî Hêzên Sûriya Demokrat bûne ji bo şerê DAIŞ'ê bikin. Di baweriya ku ev şera nemaye şerê navxweyî lê belê bûye şerekî navnetewî û gefa DAIŞ'ê li her kesî dibe. Ez hizir nakim çawa xelk bawer dikitin kesek dest ji jiyana xwe berdit û bêhûş bit û şerî li welatekî biyanî biket. Eve niha ne şerekî navxwe ye, eve şerekî nêvneteweyî ye û DAIŞ gefa here mezin e li ser me. Şervanên biyanî ku di nav Hêzên Sûriya Demokrat şer dikin di baweriyê de ne ku gefa DAIŞ'ê li her kesî dibe û divê ku ew şerê DAIŞ'ê li bingehê wê bikin mîna Reqqayê û pêwîstiya şervanên Hesedê û xelkê Sûriye bi alîkarî û piştgiriya wan heye. Yek tişt ku min herdem digota xwe eger ez li vê rê nebam çi wê çêbiba? Kesekî dî niye çareseriya wan biket. Ewa li ser pişta bhanviyê danîn û rewaneyî nexweşxanê bikî. Ez kesê yekem e vî karî biket. Gefa DAIŞ'ê li cîhanê hişt ku bi dehan xwebexş tevî Hêzên Sûriya Demokrat bibin û li dijî DAIŞ'ê şer bikin, ne tenê ji bo xelkê Sûriye lê belê da ku rehên terora DAIŞ'ê ji kokê ve rakin û cîhanê jê rizgar bikin, ji ber wilo ew bi bîr û bawerî tevlî vî şerî bûne. Luqman Ehmed, Dengê Amerîka. Melikê Erebistana Siûdî Salman roja çarşemê fermanek derxist û rê li ber jinan vekir ku bikaribin otomobîla bajon. Fermana nû ji dezgehên fermî dixwaze ku di nav 30 rojan de guherînên qanûnî bikin ku êdî ji jin jî bikaribin destûra ajotine wergirin û heta Hezîrana 2018 ev biryar bi tevahî têkeve jiyanê. Erebistana Siûdî pir caran dibû armanca rexneyên civata navnetewî bi sedema ku nedihêla ku jin erebe bajon. Temaşevan hêja me hatî dawiya bernama vê hefteyê. Heta hefteya bê bimînin xêr û xweşiyê de. Dem baş.